Camêra temaşevanên hêja navê wî Apê Nemir e. Ez ê pişt re werim ser meseleya wî. Berî wî yê ji we re tiştekî bêjim. Ez bawer im ku piraniya xelkê Kobanî bi Cimoyê Elhemik bihîstine. Cimo çar salan bi tena serê xwe tevî zarokên xwe şer kiribû û nehîştibû zinara erebî derbasî Kobanê bibe. Berê jî min ji we re behsa çîroka Cimo kiribû. Wî camêrî nehîştibû erebên hawîrde di sala 1963 de biçin nava erdên Kurdan li Kobanê. Wî û zarokên xwe ji bo rê li ber erebkirina navçeyê bigirin çi kiribûn? Erdê xwe mayîn kiribûn. Ereban nikaribûn gav bavêtina nava erdên wan, mayîn bi wan de diteqiyan. Dema ku cihê mayîn bi wan de neteqêba, Cimo Sîlah berdida wan. Çima behsa Cimo dikim binêrin. Ji ber ku duh Cimoyekî din yê Kobanê xelkê Kobanê ew wenda kirin. Ew jî Apê Nemir bû. Dema ku DAIŞ'ê di sala 2014 de êrişî Kobanê kir wî Hûn dibînin vî camêrî bi camêriya xwe derkete pêş, bi temenê xwe sîleh rakir û şerê DAIŞ'ê kir. Nehîşt DAIŞ bikeve Kobanê. Rê li ber girt bi qasî ku ji dest wî hat. Doh koça dawî kir. Navê wî Xelîl Osman Hemo bû. Lê weke sembola berxwedana Kobanê ya li dijî DAIŞ'ê dihate naskirin. Di nava xelkê de jî navê wî Apê Nemir bû. Apê Nemir di dema êrişa çekdarên DAIŞ'ê de di sala 2014 de bi roleke mezin rabûbû. Bi temen bû lê şer kiribû. Di şer de gelek caran jî birîndar bûbû. Piştî birînên wî rehet dibûn dîsa vedigeriya Kobanê û şer dikir. Xelîl Osman Hemê sala 1950 li gundê Diyab li Kobanê ji dayik bûbû. Doh koça dawî kiribû û bavê şeş zarokan bû. Wala ez pêşiya çete me. Destpêkê de. Destpêkê de. Destpêkê de. Ez kurmê YPK'ê me. Navê min Xelîl e, Xelîlê Osman û navê min ê herekî Nemir e. Dixwazim dengê min hemû dinê bela bê. Hemû xortê hana bi qîret û bi namûs werin têkevin bajarê xwe ji va çetan xilas kin. Rehma Xwedê lê be, serê malbata wî jî sax be.